Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo. Weşana me ya zindî Bûyer Erebî û ji xwe pêla FM jî me ji wer da diyarkirin. Bernameya ji bajarê Evînê xelekek nuh digel mêvanekî xelkê bajarê Qamişlo, mêvanekî ji malbatek hunerî, Mêvanekî bi qasî hest û dengê xwe xizmet û hem jî di şahî û govend û dîlanên kurdî kirine. Hunermend Kawa Silêman ji malbatek hunerî îro roj mêvanê Şevîr Kame ye. Em xêratina wî dikin bi navê xwe û bi navê we jî. Mamoste Kawa tu bi xêrê hatî. Saxbî birayê Îmad. Êvara te bi xêr be û tu ser sera hatî û tu ser çava hatî. Ji xwe ne cara yekem ku tu hazir dibe di hundirê stûdyoya Bûyerê FM de. Em kêfxweş in û hêvî in înşallah guhdarên me jî û temaşevanên me jî şevek xweş bi hev re biqedînin bin xizmeta wan de. Guhdarên delal ji bo têkiliyê ji bo kesên ku bixwazin stranên we hebin yan jî daxwaziyên we hebin 429 101 ev nimra telefona me ya erdê ye. WhatsApp û Viber 0 93 82 80 81 4. Weşana zindî di bin xizmeta we de ye û hûn dikarin di riya komêntekê de daxwaziyên xwe, silavên xwe rê bikin. Em ê destpêka xelekê di stranekê ji mamoste bibîzin û em ê diyarî we tevda dikin. Bi me re bin kerem kin. Bes gidîlê emîran Zanim tu xwenda yew cîran Bes gidîlê emîran Zanim tu xwenda yew cîran Bûwa çava li min bine Te ez kirim wek esîran Bûwa çava li min bine Te ez kirim wek esîran. Emîra min bajarî ye, min ji xwe re wêna diye. Emîra min bajarî ye, min ji xwe re wêna diye. Xîzikirin dû mektebî ye, Xwedê ji malek xuyayî ye. Xîzikirin dû mektebî ye, Xwedê ji malek xuyayî ye. Bes e gidî lê emîra, zanim te xwenda yew jîra. Bes e gidî lê emîra, zanim te xwenda yew jîra. Bûwa çava li min bine, te ez kirim wek êsîra. Bûwa çava li min bine, te ez kirim wek êsîra. Çima tu ji min bitirsî jinê, tirsa te giş malê dinyê. Çima tu ji min bitirsî jinê, tirsa te giş malê dinyê. Heger ku ez dilê te bim, tê çi bike ji malê dinyê. Heger ku ez dilê te bim, tê çi bike ji malê dinyê. Bes e gidî lê emîra, zanim tu xwenda yew jîra. Bes e gidî lê emîra, zanim tu xwenda yew jîra. Bûwa çava li min bine, te ez kirim wek êsîra. Bûwa çava li min bine, te ez kirim wek êsîra. Wey deng li dinê bê mamoste Kawa destê te sax bê her hebê. Ev ji gotin û awazên te bûn. Baş e. Di kîja salê de te çêkiribû? Ji not û çarat. Maşallah. Ji xwe guhdarên me em ê hêdî hêdî ji xwe xeleka me jî em ê hêdî hêdî nêzî jiyana hunermend Kawa Silêman bibin. Wê pirsê me gelek hebin. Yên ku li me temaşe dikin jî dest pê dikin dibêjin dibe çi Mamoste Ebdulqadir Silêman ji xwe birayê wî herî biçûk ez bawer im. Belê. Ji malbata hunermend Ebdulqadir Silêman ji xwe ji di nava malbata wan de em karin ana ew wê mamoste bi xwe bêjin bê kî û kî ji wan hunermend bû ji bavê te û ji apê te rehmetiyê Mihemed û rehmetiyê bavê te û her wiha hûn dikaribin bêjin bê kî û kî. Kerem bikin. Rehmetiyê kalkê me Şerîf. Belê. Te dî miletê me dibêre me navê kalkê min xwe Şerîf e. Aha. Ji alemê bi xelet fêm kirî. Belê. Navê kalkê min Şerîf. Belê. Şerîf berê dawetê berê heft roj lê dixistin. Aha. Du kalkê min de bavê min bû Silêmanê Remo. Belê. Jê digot Remo bi navê Remo hatibû xuyakirin kunya min. Ew xwe navî Şerîf e. Belê belê. Mihemedê Remo hebû. Erê rast e. Ew jî hunermendkî yekemîn bû wek hunermendkî bê ez û ne kesî dî. Belê rast e. Hunermend bû. Û dengbêjî bû jî. Belê. Û birayê te Ebdulqadir, Û birayê me Ebdulqadir Silêman. Belê. Û Mesûd Silêman ji xwe ew di reqs û dîlana kurdî de yekemîn in. Belê rast e. Silavê me ji hunermend Ebdulqadir Silêman ji vir hetanî bi Başûrê Kurdistanê ez bawer im Dihokê yê. Belê. Silavê me jêr hene û hêviya selametiyê jêr jî dixwazin. Ji bilî wî jî tu jî û birayê te Mistefa jî ji xwe li amûreya dirbekê dixe û malbat her wiha yanî bi rastî malbat tev di hunermend in yanî çi janyar in yanî em bêjin sazbend in li aleta dixînin û hem jî distirên jî yanî. Zarê zarê birayê min jî hunermend in. Delî Silêman. Belê. Silêman Ezîz. Dilşad Silêman. Belê silavê me ji wan gişar jî hene. Maşallah malbat tev di hunermend in yanî. Bêguman em ê jî hinekî bi xêratina guhdarên xwe û temaşevanên xwe jî bikin. Ji xwe gelek name jî hebûn Evîn Mihemed Hesen, Êvara te bi xêr be Aryan Resûl, Qehreman ê ku bihurîn bibûrin ji wan name gelek bûn. Ehmed silav ji boyî te jî her wiha Dilwawer Brahîm silav û rê ji boyî te jî Dildar Dildar Ferso silav ji boyî te jî. Em bi hêvî ne ku hûn demekê xweş digel me biqedînin. Yê hezkiriyê programa me bin. Lînka programa me bi parve bikin li ser rûpelên xwenî taybet ji bo hezkiriyên me firetir bin. Li kilî li emî şarika rabit bernamija mumkin tşekkeron taban îza habîn tşarku rabit bernamij ala sefhatkum şexsîye li heta tikber eylet bûyer û heta yekberu ew yekteru eded el muşarikîn wel muşahîdîn. Em ê dîsa jî hêdî hêdî em ê ji nêzî mamoste bibin. Kengî te dest pê kir yanî Min ji notî Min ji notî dî dest pê kirî. Aha. Destpêka wê di teltembûrê dixist Na, ew destpêka wê min disiran. Aha. Heya not û siya, sê sala. Belê. Te fêm kir, min disiran. Bû not û çar ez elimîm bisixê û ji not û çara de min deng û biziq her du bi hev re. Nexwe tu mewalîdê çend çi salê ye mamoste? Mewalîdê 79. 79. Maşa emir dirêj bî înşallah. Di çend salî bû te dest pê kir nexwe teqrîben yanî? Xwedê 9 sal 10 salî. 9 sal 10 sal maşallah. Niha wî çaxê çiqas dengê te wilo bilind bû ne wilo? Dengê me wek keçika bû dengê me. Tûj bû bilind bû. Wextê ez birê xwe Ebdulqadir Silêman çûm daweta Mesûd Silêman Hermedê hêja. Alemê idgowa keçik hatî bistirînê. Îca se serê min kom dibûn. Dira eştir min çiqa kêfa we dihat. Belê rast. Digo bera tu bistirînî. Bera xerî tu nestirînî. Belê. Min got ya xî dawet neamin ez çûkim min gelekî heq dawetê dernakim. Belê. Te fêm? Belê. Min got inca sikarim sê çar strana bi zêdî lo. Baş e. Em dixwazin îro şevêrka me tev di stran bin. Em axaftina naaxivin. Em ê biçin li cem kontrolê navberekê kurt û em ê vegerin cî di strankê me ji te bîzin. Îro şevêrka me tev di wê stran bin. Baş e. Kerem. Xidmeta we din û xidmeta vî miletê hêja din. Kerem kin. Xwe li min payemek dijî Evîna te min dikujî Xwe li min payemek dijî Evîna te min dikujî Vê evînê hiştiye jî Ji eşqa te wek dîna bim Vê evînê hiştiye jî Ji eşqa te wek dîna bim Ez qurbana we çawa bim. Tê çûyî dej min berda te dej min berda. Ka ew soza ye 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 oyê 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 te bimirdawa. Ti çûyî oyê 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 dej min berdawa. Ka ew soza ye te bimirda te bimirdawa. Şêrîn yarê te ez xapandîm te ez xapandîm. Ev dil te hişt kul û derda kul û derda. Rokî wê bê, wê bê poşman, wê bê poşman. Wê bê axoyêm secareman, secareman. Rokî wê bê oyê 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 wê bê poşman wê bê axoyêm secareman secareman Te ji bîra kirin soz û peyman soz û peyman. Karojê me manul kuman manul kuman. Wala ez wenakîm lê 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 ay lo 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 ay lo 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 Wala ez wenakîm bila ez wenakîm çilava zêra li eniyê ditakîm mêrkê te bimrê bi xweşikê çareşê mehrûmê wezê te markîm ay lo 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 ay lê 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 lê. Wala tu xanî lê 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 ay lo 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 ay lê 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 Wala tu xanî bila tu jalî tu bi sola sorî bi gora muşalî malam xera kir malî lo gundî lo te helemanî ay lo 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 ay lê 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 lê. Sêv ji Helebê hatin li bajara digerandîn şehna pêsî çû Hesîça adê diwa çû Amûdê asisiya het Qamişlo li mehela digerandîn li beleda digerandîn ê qenc xwe re neqadin ê pîr ser min de şandin şevket nîvê şevê de weka berfê ez helandim. Werne sêva jîro pêve lê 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 ay lo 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 ay lê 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 ay lê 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 Werne sêva jîro pêve werne sêva sêvê sorî xelatîne werne sêva helke jî bi elbê zêrane wa bixwaze jîro pêve. Tewlê narê lê narê tewlê narê narê. Çavan te dîn li tarê tewlê narê narê Ev şevê dûr û dirêj tewlê narê Eyma ji bîra min narê tewlê narê narê. Navê yaram karê de tewlê narê narê Navê dostam karê de tewlê narê narê Me heram bêj te pê ve tewlê narê narê Xwedayo malî ava tewlê narê Ew bû ku we jî zava tewlê narê Serê xwe li min kî silava tewlê narê narê Û geşe hemî gava tewlê narê narê. May deng li dinê bê destê te sax bên. Her bijî lo destpêka xelekê de me germ kir ji bo ku hîn jî hîn jî wê stranê xweştir hebe li benda me be şevêkek xweş û geş digel hunermend Kawa Silêman. Em ê bên komêntê li ser weşana zindî ji te re hatine danîn hûr hûr ji Brahîm Zaxranî dest xweş mamoste ji Besmit Emel Elî Hisên dibê Silav ji boy te jî Îmad û silav ji boy karmendên te û hunermend Kawa Silêman jî. Û silavê me ji tev dare êgo û silav ji me şan û çi kesê guhdar jî. Belê. Aryan dibêje ji destpêka yê dixuyayê xweş e înşallah ji xwe şeviya me xweş be. Evîn dibêje heger derfet hebe dûrakê di rêzê de yanî em ê bêhna fire em ê stranekê a hunermend Ebdulqadir Xwezî Wezgulek ba ma heger derfet hebe înşallah. Li vir jî her wiha Besma dubare silava ji me re dişîne Hisên Lo neşkur dayfek li fenan Kawa Silêman. Got komênteke giranbuha ji hunermend Delal Zaxoyî silav ji bo te jî bê tehiyatî lekum we li dayfikum we kul el kadir we kul ehl Rojava el Hebîbe etemenna lekum el mezîd min eteelluq Kak Îmad silavê me jî ji te re hene hunermend Delal Zaxoyî em spasiya te dikin silavê me jî ji bo te û êvara te bi xêr û xweşî be. Dildar silav ji bo te jî Ehmed heger derfet hebe stranekên berdelê jî înşallah heger li gor îmkanê Marî Serûxan silav ji bo te jî û Huseyîn Turkî êvara te bi xêr. Êvara we tev da bi xêr biyên ku navê we li ber min diyar bûn Elî Mehmûd jî silav ji bo te jî wele pirê wan yanî stranekê mirdelî dixwazin înşallah li gorî îmkanê em ê înşallah daxwaziyê we jî bi cî bînin. Em bên mamosta yekemîn kaseta te te tomar kir di kîjan salê de bû? Tê bîra te mesela? Di not û çarat. Maşallah not û çar. Ji yanî helbestê te bûn yanî gotin û awazên te bûn? Yanî hinek ê bibûn, hinek ê Ebdulqadir Silêman bû, hinek ê Mesûd Silêman bû yanî ê malbata me bû û fliklor jî bû. Belê baş e. Em tiştekî wilo semahî dikaribe ji me re mesela stranekî Ji ber hemî te ku bê bîra te semahî dikaribe diyarî guhdara bike. Çê dibî? Kerem kin. Ca vê carê me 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 alet guhart yanî. Hêjayê gotinê ku em bêjin hunermendê me li her aletî dixin. Ji dirbekê û daket. Koro ji ji emrê te mabîm Tê li dîlê min poşman bîm Koro ji ji emrê te mabîm Tê li dîlê min poşman bîm Heyfa wa salê evînî Wilo herê û winda bîm Heyfa wa salê evînî Wilo herê û winda bîm. Min avê zînê li te dikir, Min hêviya rastiyê ji te dikir. Min avê zînê li te dikir, Min hêviya rastiyê ji te dikir. Çawa dilê te qîmîş kir, evîna te ji bo peravê. Çawa dilê te qîmîş kir, evîna te ji bo peravê. Ti car nabêjin heyfa te. Xweş xuya kir a dilê te, tu car nabêjin heyfa te. Xweş xuya kir a dilê te, doh di goş terem me. Îro dixwaze ji min xelas bê, doh di goş terem me. Îro dixwaze ji min xelas bê, goro ji ji emrê te mabê. Tê li dîlê min poşman bê, goro ji ji emrê te mabê. Tê li dîlê min poşman bê, heyfa wa salê evînî, wilo herê û winda bê. Heyfa wa salê evînî, wilo herê û winda bê. Heyfa wa salê evînî, wilo herê û winda bê. Gorok ji ji emrê wê mabe, wê li dilê te poşman bibe. Înşallah bi izna Xwedê. Destê te sax be, dengê te li dinê bê. Tehiyatî ji te re jî Lezgo Misto, her wiha Hiya Misto, Besmet Emel, Basil Doguş, Yesad Mesako mamoste, Elî Hisên dibêje Tehiyatna lil Fenan Ebdulqadir Silêman, Allah yişfî, silavê me jî jê re hene. Şêrîn êvara te bi xêr be, Delal Zaxoyî hunermendê delal êvara te jî bi xêr be. Dilawer jî spas ji bo te, Ekrem Birko silavê me jî ji te re hene, êvara te bi xêr be. Brahîm Zaxranî dibêje Kawa Silêman min medrese li Fenan Ebdulqadir Silêman bêguman malbata wa dibistanekî jî ji hunerek cuda re bi rastî. Selman êvara te jî bi xêr be gelekî spas ji bo te jî kekê delal qehreman. Mewalek heger bîdayet û kan ixniyet hî heybendê nizanim belkî jî ji berhemên Seîd Yûsif bi. Hey bendê yan ya wê? Hey bendê a Ebdulqadir Silêman. Aha. Eger bê bîra te em karibin wê jî dirêzê dibin bi. Baş e. Elî Hisên em ê silavê te jî dîsa jî dibigînin mamoste Huseyîn Turkî jî silav ji bo yî te jî dibêje Huseyîn Turkî dibêje tu El-Raî'în tîne û ji xwe hunermendê me Kawa Silêman navî jî bavê Rewayî. Ew Rewayî û bavê Rewayî jî silav ji bo yî te. Enwer êvar baş e silav ji bo yî te kekê delal. Elî Mehmûd, Heger înşallah heger derfet dîsa jî em dibêjin bi rastî gelek jî stranekê merdelî dixwazin îmkan hebe em jî bi daxwaziyê we bi cî tînin. Li vir jî dîsa jî ji bo yê ku neh tevlî me dibin em dibêjin êvara we bi xêr be û bi xêr û xweşî jî hatin. Kurman Omar êvara te jî baş be bi xêr û xweşî hûn tev de hatin. Hûn dikarin yên ku ana li me guhdar dikin bernameya ji bajarê Evînê yê. Ji amadikirin û pêşkêşkirina Îmad Xelef roja Înê demjimêr yek kurbek dûbarekirina wênayê li ser pêla FM hûn dikarin li me guhdar bikin. Ji xwe yên hezkiriyê hunermend Kawa Silêman bin. Lînka vê programê li ser rûpelên xwe yên taybet bi parve bikin ji bo ku hezkiriyên me pir bibin. Ez dibêjim dengê ritmekê tê ela yanî lê bêhna fire hey em ê wê jî diyarî guhdaran bikin. Gulbiharê vara te bi xêr be. Mamoste daxwaziya xwezî hoz gulek ba me hatiye. Em karin bibêjin ji bo guhdar. Kerem kin. Ma ne em ji bo we hatin. Bê guman her bijî her bijî. Xwezî wez gulek va mayê destê te de va ma. Xwezî wez gulek va mayê destê te de va ma. Xwezî û sed xwezî ax li ber hilma te va ma. Xwezî û sed xwezî ax li ber hilma te va ma. Heşte dikim necniha dêm Ev dil devşte bernadêm Heşte dikim necniha dêm Ev dil devşte bernadêm. Li hêvî û mirade xwezî bi te şa bibama. Li hêvî û mirade xwezî bi te şa bibama. Evîn evîna te ye Nazikî weka te ye Evîn evîna te ye Nazikî weka te ye Ciyê te çava de ye Xwezî bi te şa bibama Ciyê te çava de ye Xwezî bi te şa bibama. Allah Allah her bijî. Dengê te li dinê bê mamoste. Destê te sax be. Ji xwe ev mewala hunermend Abdulkadir Silêman bû ez bawer im bi rastî eynî eynî staylê eynî xamê bira ne bêguman wê silavê me dîsa jî yê re hene hunermend Abdulkadir Silêman hêdî hêdî jî ji xwe em ê strana ji mamoste bibîzin lê dixwazim vê pirsê bikim mamoste tu li çend aleta dixî ez bawer im ji dirbekê ji xwe me got û hetanî Tembûr, ûd. Xwedê ma tu bê çi? Newlo. Yanî aletê nefixi we neceribandî ne te lê nexistiyê. Ez bilûrê dixim. Walla baş e. Yanî zanim tu li tembûrê dixwe li bexleme û bizq û ûd û tiştê we terî gişî yanî maşallah. Yanî ev ji biçûkaniya xwe de hûn wilo fêrî wê bû tu çawa yanî? Walla ez ji wextê ku em bi bîra dinyê biriyê hema min alet destê xwe dîtin. Wallahî. Erê walla. Baş e. Niha yanî li malê kesî we dielimandiya meselen alet mewcûd bû ma welêt xist hûn dielimîn çawa bû yanî? Walla Ebdulqadir Silêman jî min dieliman û Mesûd Silêman jî min dieliman. Cana jî ew radibûn min ji bo me û digot xwe bijdî li vê aletê li vê aletê te fêm kir û tu jî xwe bike hunermend wek me. Belê. Erê walla. Walla baş e bijî ji ware destê wan sax bin. Bêguman îro roj encama wê yanî vayê hunermendek Ji wê keda han derket yanî. Em ê silavên ku hatine ji te re jî dest xweş mamostê hêja ji Besma Emel bû. Qehreman dibêje heger derfet hebe dema ez feqîr bûm em ê wê jî cem xwe deynin ez tiştê ku hûn dixwazin em înşallah em bi cî bînin. Em di xidmeta miletê xwe de. Ebeden gelekî spas ji te re jî mamoste Kawa. Her bijî hunermendê hêja Kawa Silêman ev ji Şiyar Xemgîn bû. Silavê me jê re. Silavê me jê re hene. Paşnavê Qamişloyê jî silav ji bo te jî Şêrîn Sarûxan. Sewt rewa Îmad Fecrî. Êvara te bi xêr be Îmad, silav û rêz ji bo te jî. Her wiha Elî Hisên dubare jî silava dişîne, dibêje dengî wî nefsa dengê hunermend Ebdulqadir Silêman e. Dîsa jî spasiya we dikin. Li vir ên ku navbest Basit dibêje, Basit Îbrahîm dibêje her bijî mamosteyê hêja. Silavê me ji gişa re ne yek yek. Bêguman Buhar Gul Yes'ed Ewqat kun min Almanya îla Qamişlo Nuh Xelef Ehle Fenan Walla silav ji bo te jî Wêvar baş ji paşnavê Umar Enwer Şivan Mesa el xêr jî silav ji bo we tev nab Nefşê Osê jî Mesa el xêr lek we lîdeyfek Rojgan Roj jî dibêje Mesa el xêr û serkeftin ji we re mamoste Îmad û Kawa Silav û hurmet ji we re jî paşnavê Umer nizanim Xorman e wilo hatî nav nivîsandin. Silavê me ji te re jî ez nerbê tiştek serbaz a tu nebe. Em ê îro mê te biwestînin mamosta. Hema stran dû stranê di stran dû stranê di. Ela daxwaziya te wê li dawiya wê de bi ji xwe ritim hazir kirî ji te re ritmek hazir kirî. Em ê daxwaziya Ela bi dawî bînin. Mamosta çi heye tiştekî evînî bi meselen em ji berhemên te em bibîzin tiştekî ku tu diyarî guhdara bike. Serçava. Dilovanim, dilovanim. Çi bêjim te nema zanîm. Dilovanîm, dilovanîm. Çi bêjim te nema zanîm. Lê ez ê ya dil bêjim. Ji te hez dikim fîda canêm. Lê ez ê ya dil bêjim. Ji te hez dikim fîda canêm. Evîna te dilêm birî Bûm hesreta yara şêrîn Evîna te dilêm birî Bûm hesreta dîtina şêrîn Wer êşa canên vemirîn Ez heliyam lê ji kervê te Wer êşa canê min vemirîn Ez dîn bûme ser yara şêrîn. Mane dilê min yek bû vî dilî min heşte kir Mane dilê min yek bû vî dilî min heşte kir Piştî gomê dil da te çel çû xwe dûrî min kir Piştî gomê dil da te te çû xwe dûrî min kir Mane dilê min yek bû vî dilî min heşte kir Mane dilê min yek bû vî dilî min heşte kir Piştî gomê dil da te te çû xwe dûrî min kir Piştî gomê dil da te te çû xwe dûrî min kir. Bese yarê kubarî ez bîr kirim ciwanî Bese yarê kubarî ez bîr kirim ciwanî Awrê çaval min danî bê te ez xistime çi halî Awrê çaval min danî bê te ez xistime çi halî Mane dilê min yek bû vî dilî min heşte kir Mane dilê min yek bû vî dilî min heşte kir Piştî gomê dil da te lê te çû xwe dûrî min kir Piştî gomê dil da te lê te çû xwe dûrî min kir. Evînî evînî ji ber birîndar im Evînî evînî ji ber birîndar im Ji derdê evînê ez belengaz û jar im Ji derdê evînê belengaz û jar im Mane dilê min yek bû vî dilî min heşte kir Mane dilê min yek bû vî dilî min heşte kir Piştî gomê dil da te lê te çû xwe dûrî min kir Piştî gomê dil da te te çû xwe dûrî min kir. Dilê min zora min dibêm Ez ranazim ne bi roj û şevêm Dilê min zora min dibêm Ez ranazim bi roj û şevêm Vay sira dibarînim Malêm tine wê. bixwazim Vay sira dibarînim Malêm tune yarê bixwazim. Ez pirica ji te dikim çawa ez ê te ji bîr bikim Ez pirica ji te dikim çawa ez ê te ji bîr bikim Kul û keserê vê dinyayê ez behrekî werkirim Kul û keserê vê dinyayê ez behrekî werkirim. Ax û xwezî dil min vegerêm ji bo vegerîn weke berêm Ax û xwezî dil min vegerêm ji bo vegerîn wek berêm Hedan tine ji ber teyarê ez heliyam bi roj û şevê Hedanayê şêrîn kubarê ez ranazim şev bi royan Dilê min zora min dibê ez ranazim bi roj û şevê Dilê min zora min dibê ez ranazim bi roj û şevê Vesira dibarînim malêm tine ez wê bixwazim. Dilê min zora min dibe. Wallah dil îşê dil zehmet e. Evînî pir giran e. Dengê te li dinê be mamoste du stran yên mewalak te got û du stran jî piştre ev hê her du em karin ser wa biştexilin yê kê bûn yê te bûn na baş in. Di kîjan gotin jî û awaz jî. Ne nem şergo Erê. Not û çar. Ev ev stranê ku ji te dibêjim ev ê not û çar e. Ê not û çaran e bijî walla. Em ên nameyên ku hatine jî wan bixwînin. Hiyam Silav ji bo te jî Şiyar Xemgîn dîsa jî bê her bijî hunermend Kawa Silêman. Silavê me jî rem çavî maç dikin. Rojîn Silav ji bo te jî Îbo Mihemed Benefşê dibêje deng her hebî dest xweş. Îbrahîm Zaxiranî jî her bijî mamosta dîsa jî Zinar Mehmûd Allah Allah her bijî. Li vir Eymen Zeî mesa el xêr. Li vir dîsa jî Elî Hisên Wallah ala sot el mexmelî uhla mamosta Îmad û her bijî mamosta Kawa. Ehmed Siddo dibêje Ehla tereb ma bûyer ezf cemîl bî enamil rehîme alel weter gelekî spas ji te re jî silavê me jî ji te re jî hene. Rojîn Ferso dubare jî ji bo te jî silav. Elî Tac li vir jî ez li nameyên ku hatine ez wan dixwînim. Îbo dubare jî silav ji bo te jî. Eymen Zeîn dibêje her bijî. Besam Molîka êvara te bi xêr. Qehreman Hesen Merwan Ferzen jî dibêje her bijî her bijî serkeftin ji te re jî. Macid Hesen êvara te bi xêr bi Elî Mehmûd Dilawer Şelal Ehla hunermend her bijî Kawa Besmit Emel li vir tev dijî silava dişînin û dema ku te lê dida ew jî kêfxweş bûn yanî. Ji pê silav û rêzê me ji bo we. Besam Welîka Tehiyatî şebab êvara we bi xêr be Yesed Mesakon Macid Hesen Her bijî min xaltî û dayfek, silav û rê ji bo te jî. Yên ku li me guhdar dikin li hundirî welat, li dervî welat hêviya me ew e ku bernameya me bi dilê we be. Hunermend Kawa Silêman mêvanê xelekê yê, xelkê bajarê Qamişloyê ji malbatek hunerî yê, ji xwe navdar in û tev di naskirî ne. Bernameya ji bajarê Evînê yê her heftane ji demjimêr heft hetanî heştê êvarî Ji xwe dûbarekirina wê xelkên bajarê Qamişlo û gundewarê wê dikarin li ser pêla FM li me guhdar bikin. Dûbarekirina xelekê roja Înê demjimêr yek û ribek li dûbarekirina xelekê hûn dikarin guhdar bikin. Hêdî hêdî jî em ji xwe em nêzîkî jiyana mamoste Kawa dibin. Ji xwe ne cara yekem e, berî vê carê jî hazir e. Çend komênta ez dixwînim mamosta û ez ê te dîsa jî bi teebîn em ê strankê dijî ji te bibîzin. Ez ê mewalkî bêjim. Baş e, mewalekê me diyarî guhdara bikin. Ser baxle bê. Baş, vê carê bera baxle me bi. Ednan Kobanî êvar baş, êvara te bi xêr be. Nazik Silav û rêz mamosta Îma, silav û rêz bo hunermend Kawa û Gurzek Gul diyarî me kirine. Bes silavê me jê re. Îmad Kurdiş Macid dibêje Dibêjim xaletî çima tu Nasirê mêvanê me heyî bi rastî ez dixwazim îro kişî derfetê bidim wîna. Sultan Reşad êvara te bi xêr bi Sultan, bavê Rodî ragihênerê me û tîma Azadî Kêl silav ji bo te jî. Mînas Xelîl silav û rêz ji bo te Eymen Zeîm her bijî kaka Îmad û Dayfek silav ji bo we tev da. Em kêfxweş in ku hûn deqe bi deqe zêde dibin, kesên li me temaşe dikin. Yek bi yek hûn bi xêr hatin. Di gel deng û saza Kawa Silêman em van stranên wî diyarî we tevda dikin. Înşallah bi dilê we bi û mewalekê wê ji cem xwe diyarî we bikin. Kerem bikin. Dimeşim ez bi dil kîşkesî bê kesime ez bê war û cî. Dimeşim Bi dil kîşkesî bê kesime ez bê war û cî. Ey çerxa zeman bo çi bin destî ji xwe digerêm hevalekî. Ey çerxa zeman bo çi bin destî ez ji xwe digirîm hevalekî. Bîrîn wek ya mî em. Birîn wek ya mîn di kesan dîn. Wek mare reyeş her kes me didîn. Birîn wek ya mîn di kesan dîn. Wek mare reyeş her kes me didît. Ne dost û heval min ji xwe re nedît. Ji xwe re digirîm hevalekî. Ez jî mirovîm ne go bindestî. Ez jî mirovîm ne go bindestîm. Wek. Ka her kesî bi rêz û resim Hey çerxa zeman bo çi bin desî Ez ji xwe digerîm hevalekî Hey çerxa zeman bo çi bin desî Ji xwe digerîm hevalekî. Wey deng li dinê bê destê te sax bên mamoste Kawa ji xwe ev jî ji helbestên Seydayê Tîrêj bûn. Cegerxwîn. Cegerxwîn ne belê. Silavê me ji bo mamoste Ebdulqadir ez bawer bi awaz kiribû. Spas ji bo te kaka Kawa ji xwe. Em ê cahêdî hêdî jî Tu dikarim ay tu kêm bikêm tenê bêle ez dikarim ji nameyan bixwînim. Hiya mêvara te bi xêr be Elî silav ji bo te Firyal silav ji bo te tu bi xêrê hatî Besma û bavê Elî Şiyar Xemgîn Rojîn Ferso dibêje mewal rewa bavê Rodî bê tehiyatî li cemî el-muşahidîn wel mutabiîn her wiha Havan Eyûb silav ji bo te jî her wiha Qehreman silav ji bo te êvara te bi xêr be. Taha, Mesa el xêr min Libnan îla Qamişlo. Elî Mehmûd dibêje strana evîna te giran e nizam tiştekî wilo heye heger derfet hebe înşallah em karbin. Îmad Kurdiş gurzek ji gulan û laykata ji me re rê kiriye. Bavê Rodî dibêje kak Îmad tehiye lek we li deyfik el kerîm. Her bijî deyfek Eymen Zeîm jî silav ji bo we. Em kêfxweş in hûn jî li me temaşe dikin. باسل دوقش دبيجي أحلى برنامج تحية للقائمين على هذا العمل الجميل تحية خاصة لماموستا عماد ولضيفك الفنان كاوا نوشنگ زلفو تحية لكم ماموستا عماد والفنان كاوا سليمان ئەم ژی کێف خوەشن گو بەرنامەیا مە و خەلەکا مە هونەرمەندێ مە ژی سترانێ گۆر دلێ وە ببێژێ داخوازیە مە هەبن نگارن بخوازن ئەم 429 101 نمرا تەلەفۆن عەردەی واتس ئاپ و ڤایبەر 093 82 80 81 4 Weşana zindî jî di riya komêntekê re hûn dikarin daxwaziyê xwe jî rê bikin. Bavê Meryem yan ji danî Meryem ene. Îvar baş kîf ku min ene Meryem bidî xinî ene zoq kom. Mê ji xwe stranekê dirêzê di û li ser zoqa mamoste ji xwe em ê diyarî we jî bikin. Hêdî hêdî jî ji xwe em nêzîkî dawiya programa xwe dibin deh deq teqrîben hema zêde kêm bi me re mane. Nûşeng dîsa jî silav dibêje heger dawiya wê dihe welleh îro gelekî doza merdelî dikin. Temam gi derfet hebe em ê diyarî we bikin. Ji Sinceqa Hecî Se'dûn dibêje ew dibêje dibê bavê Delîl gelek dawet li wir lê xistine û kawa bi xwe jî wê deyê nas dike. Berê rast e. Silavê me ji we re ne. Ranya jî êvara te bi xêr be. Em bes ez ê li vir roja komênta rawestim. Em ê stranekê dij mamoste bibîzin û mê vegerin. Piştre em ê dawiya xelekê mê gurzek ji strana em ê bi dawî bikin. Ka bê mamoste çi diyarî me bike. Berî ana mewalik mamoste Ebqas Silêman Erê rast xwestibûn e. dema feqîr bûm Erê wela xwezî wek gulek ma me ji xwe te got Ma dema dema feqîr. feqîr bûm berê. Û ji xwe ez dirim kîja civatê ji her du mewala Ne dixwazim. wilo. Ew mewalê gelkî xweş bû. Berê kerem bike. Dema ez feqîr bûm te goh neda min. Dema ez feqîr bûm ax te goh neda min te dîz maldar bûm ax tu neçû ji ba min nexweş ketim çûm halê mirinêm hema te carek Serek neda min, serek neda min ax, serek neda min. Ez li ber te bûyem te min nedidît Ez li ber te bûyem te min nedidît Lê te xwe li min ax nedikir xwedî Wez nedîl bûm heta em derdê te dît Îro ji keçat xwe dikê dosa min Xwe dikê dosa min ax Xwe dikê dosa min. Min jî navê evîna nejdil lê min jî navê nakevê behrê ax nizanî avê her keçê min jî te navê tu ji min re navê hilijiriya min hilijiriya min ax hilijiriya min. Wey deng li dinê bê, destê te sax bin. Ji her bexçeyekî me gulek raştê dê. Îcayê min çima wan jî ew dibêje min zû zû da te nediye karê çava tim giriye jî tişkî wilo heyî ne ez bawer im. Ew a kê ye mamoste? Ma wela mamoste Husên Salih silav û rêzê min ji bo xatirî ji vir û heya Almanya û hevalê me Îmad Husên. Erê wela silavê min ji tev dar hene. Erê ji tev dar. Û Smaîlê axê. Tev de silavê min Û çi hevalê min li wir silav silavê me ji wan hene. Wey ser sera û ser çavê min vêna diyarî wiha bikin bela. Baş e. Kekê Nûşeng ji Elmanya ji xwest biaxive jî ji xwe em jî hêdî hêdî telefonan jî digirin û derfetê didin çi kesê ku bixwaze bi me re biaxive. Şiyar Xemgîn dibêje Selamî li cemî el hadirîn dumtum bi xeyr we selam xas lil îdare wel kontrol Ustaz Ela Hiso silav ji bo te jî. Li vir hêvî dibêje ez mewala hanê diyarî hemû hevalê xwe dikim. Li vir Menaf Osman Binevşê Osê dibêje Maşallah nefs sot Fenan Ebdulqadir netmenna lehu şîfa el acil Bavê Elî tev di kêfxweşiya xwe ji dîn ser ziman ji xwe telefona kekê Nûşeng jî tê girêdan em ê telefona wî jî bigirin Nûşeng Zilfo dubare jî silav ji bo te jî em ê telefona kekê Nûşeng jî bigirin Elo êvar baş. Êvar baş mamoste Îmad. Êvara te baş a birayê Kawa baş. Em silava ji we dişînin. Çawa ne? Ser sera ser çava. Çawa mamoste hêja Îmad. Gelekî spas hûn baş in înşallah gelekî spas kêfxweş in. Wek sax Rebbî. Wella em gelek kêfxweş in bi vê bernama we bi hezbûna te û birayê Kawa Silêman û ev stran û mewalê xweş. Em gelek kêfxweş in bi vê radya pîroz û delal. Em gelekî tim wekî gotî bor hazir dibin. Em van hunermendê delal dibînin ê Rojava. Em gelek kêfxweş in li vê gurbeta hanê bi rastiya Xwedê bi dengê we, bi awaz û stranê we. Wey win her hebin. Ji xwe hêviya me ew ku win kêfxweş bin. Kerem bik birayê delal. Sax bi wella we tefsîr nakin. Ez gelekî dirêj nakim ji ber ku bi rastiya Xwedê bernama bernama we pir zengîn e. Ez bi hêvî me ku birayê Kawa stran ji bîra nekiribe wekî gotî berê bi hunermend Ebdulqadir Silêman dihat dawetê me yê Sinceqê gelek cariyan. Rast wella rast e. Stranê Wilo gelekî bi bavê Delîl re strana Menal Şêrîn Menal insan hîn tê bîra yê ku bisirê ya nesirê ew bi bavê Delîl û çaxê. Erê wella wê çaxê wilo be. Ê temam ser çava min daxwaziya te bicî bin. Em gelek kêfxweş in yanî û negot jî stranên din çi ser zoqa te ser zoqa wî bi. Gom nakin. Em ê bernameyê tevdî saeta we xweş mala we ava serê bernama zengîn. Ser çava silav rê. Ser sera û ser çava silav ji bo te û xelkê Sinceqa Hecî Se'dûn tev di. Reqisvanî ne. Erê wellahî rast e. Hêla Badînan bi bi rastî gelekî ji mamoste Ebdulqadir hez dikirin. Ji malbata we tev dî jî re. Ya sîdî em me nû me cihaz zad xist me hîn nû cihaz zad xist. Erê rast e. Te dî xorta hevdû digirtin. Maşallah. Erê hezkiriyê dîlana kurdî ni berê rast e. Ji kêfa zêde ew dizanê çi dikirin. Erê. Diraştin siyara me ji kêfa. Rast e wellahî. Yanî saetkî du saet ew li benda ew dîtina me bûn go go me bibînin. Erê rast e. Hezkiriyê kêf û xweşiyê bûn. Em ê li vir ji xwe ez li vir hêdî hêdî em ber bi dawiya programê diçin jî hunermend Îmad Hisên jî li me temaşe dike. Silavê min jê re ne Îmad Hisên. Ew jî birakê min î delal e. Berê wella ji vir hetanî bi Almanya jî. Ew jî mamostek hêja ye. Çavî maç dikim. Berê wella. Îmad Hisên çavê min e. Em stranê dirêzê di tev da diyarî wî dikin. Alan Faris tehiyatî lil Xalî Ela el Kontrol. Êvara te jî bi xêr be Alan. Ehmed Efrî straneke Efrînî dixwaze. Muhammed Salih Xelîl dibêje Ethunai Cemîl Îmad we Kawa lekum meweddetî Ebû Brûsk ji Dubey. Silavê me ji te re hene mamoste. Ji vir hetanî bi Dubey em kêfxweş in tu jî li me temaşe dike ser sera û ser çava. Aryan Resûl dibêje Sewt rew'a. Nûşeng Zilfo dibê Ehle fennanî Kawa mamoste Îmad. Em ê hêdî dînameya bi dawî bikim ji bo cem gurzek stran ji cem Ela ji xwe yê ritmê bide te mamoste baş e. Hêvî Mihemed silav ji bo te jî Şiyar dubare jî silav ji bo we. Em kêfxweş in wan tev dil me temaşe kir. Guhdarên delal destê me ji we nabe lê dema me bi dawî dibe. Ji xwe dema xelekê jî saetekê em hêvî ni ku we demek xweş digel me qedandibe. Hunermend Kawa Silêman, xelkê bajarê Qamişlo, ji malbatek hunerî di bin xizmeta gelê xwe de bû, hezkiriyên xwe gurzek ji stranan diyarî we kir. Ji xwe beşê ku mayî ji wê diyarî we bike. Silavê me ji kekê Smaîl re û ji kekê ji xwe hunermend Îmad Hisên ji vir hetanî bi Almanya li me temaşe dikin. Hunermend Kawa Silêman gotina te yî dawî em ê ji te bibîzin û stranekê û ez xatir ji we dixwazim. Silavên Îmad Xelef ji pişt maykê, Avan Cim'a li ser weşana zindî li ser kontrola deng Ela Hiso digel mamoste Kawa Silêman û em xatir ji we dixwazin kerem kin. Îmad Xelef, Saeta te xweş mamoste hêja. Gelekî spas. Got te şand dû me ez hatim vê dirê û saeta camêrê hevalê te jî xweş. Gelekî spas. Ez gelek çavê wan maç dikim. Camêra ew jî mer teebîn. Belê rast wala. Û çi kesê ku li me guhdarî jî dike silav û rêzê me ji bo xatirê wan. Û silavê me ji mamostê hêja û delal Ebdulqadir Silêman hunermendê mezin. Belê silavê me jê. Em şefayê jê dixwazin ji wî û malbata wî re û çi kesê. Hevalê me li Ewropa û li vê dirê li kîja deverê bê, silav û rêzê me ji bo xatirê çavê wa û çavê wa maç dikim. Belê, gerek. Xêr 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 wa keçkokê xêr xêr mala keçkê li bajêr e mala keçkê li bajêr e Diya wêr e Wiha wêr e Cîrana wêr e Xêr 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 re xêr xîr xêr re xêr xîr xêr Eymad kîlok zêr e. Gavet hatî dawetê ew kiras vejna te tê Gavet hatî dawetê ew kiras vejna te tê Hêviya min ji Xwedê marik mêrê te vedê Ne li Qamişlo ne li Helebê ne li Hesîça Xêre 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 Kawa Silêman kîlok zêre. Weslê li binya golê waylê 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 way waylê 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 xeyda. Weslê li binya golê waylê xeyda. Te mala min xira kir, mala min xira kir way lê xeyda. Disê xwe bide disê min way lê xeyda. Em ê hev du birevînin way lê xeyda. Taliya emir mirine way lê way lê way lê way lê way lê xeyda. Çiqabat kim tinayê way li xeyda Qî soz nema li dinyayê way li xeyda Piştî çavê rişmelek Piştî çavê rişmelek Piştî çavê rişmelek way li xeyda Heyata min çû ji dinyayê way lê way lê way lê way lê way lê xeyda. Xeyda ji malik mezin e waylê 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 xeyda. Xeyda ji malik mezin e waylê xeyda. Bi sêhene bazine waylê xeyda. Destê xwe bide destê min way lê xeyda Taliya emir mirine way lê way lê way lê way lê way lê xeyda. Dilo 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 way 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 dilo ya bul min û vî dilê. Way dilo way dilo qeda bikeve şûlê wilo Way dilo way dilo dinya alem zewicî dinya alem zewicî lê ez û te male wilo Dilo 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 dilo. Way dilo way dilo Ey li ser vanê odeyo ser vanê odeyo lê min qurbano Xwedêyo qurbano Xwedêyo kengî gewra min bêyo ez ê destê te bigirim ez ê te birevînim ev ne sugra bavêyo dilo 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 dilo. Her anî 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 Lew bûka hemo penîr anî Lew nûrka hemo penîr anî Lew anî li mala me danî Her du çavê wê sor bûne hemî ji kilê sirhat Nûrka hemo penîr anî Çi şêrîn e çi şêrîn e Layê Silêman çi şêrîn e Govend û dîlan digerîne Dilê xorta dihelîne Dilê qîza dihelîne û nûrka hemû penîr anî Anî mala me danî. Çi şêrîn e çi şêrîn e Bavê Delîl çi şêrîn e Lew çi şêrîn e çi şêrîn e Îmad Xelef çi şêrîn e Mesûd Silêman çi şêrîn e Li vê dinyayê wek wî nîne Serbextê Kawa Silêman bê li vê dinyayê wek wî nîne Çi şêrîn e û çi şêrîn Bavê Alan çi şêrîn e. Ew ew. Hê hê. Her wayê wayê wayê. Lew hemû şkulê dinyayê. Lew rûyê keçikê gewre. Lew hemra bodra lê nayê. Lew tiskirime vê bilayê. Lê tu bi dû soza xwe nayê. Ay lê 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 twere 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 lê. Min qurbanê keçikê lê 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 lê. Lew min qurbanê keçikê. Lew hêzarokê çûçikê. Lew tama min pê xweş in weka goşt û birincê. Lew pêrê kevşê tirşikê xweştir bûştir yê dêrikê. Cika dê lel qurçikê devê xwe tê qirrikê Allah nimradê me bike. Qur'ana Îmad xwendiye min sirê memka dîtiye. Qur'ana Îmad xwendiye min sirê memka dîtiye. Sirê memka esmer e noqa wa deqdeqiya binê wa çi sipiya xweştir e sêv û hirmiya. Tehlike tenûriya şev bi şê Emrîkaniya derdê dilê min giran e derdê min keçka gundî ye. Hê hê Herkê keçkê wa qutil Xelkê wa hejdemî kutil. Ber beroşê nalebitin. Ay lê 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 twere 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 lê.